Li sînorê nahiya Dêrelûkê çendîn cihên geştyariyê hene ku piraniya wan cihan dibine cihê serinca geştyaran û berdewam seredana wan cihan dihêt kirin, lê ta niha nivîsîngeheka geştyarî li vê nahiyê nehatiye danan ku gazindeyên hawlatiyan bo bihên gihandin da ku zêdetir xizmeta kertê geştyarî bihêt kirin. Lewra daxwazî dihêt kirin ku nivîsîngeheka geştyarî li vê nahiyê bihêt danan û giringiyeka zêdetir bi kertê geştyariyê vê deverê bihêt dan. Li sînorê Nahê Dêrelûkê ji ber ku devereka çiyayî ye û sê rîbar tê de derbas bin çendîn cihên guzarî tê de hene bi taybetî van du salên derbas bî berê xelkekê yek hevtiye geşt û guzarî û xelkek her nav xwe û her derve qesta vê deverê dikene. Ji ber wê yekê jî hebîna nivîsîngeheka ya geşt û guzarî li Dêrelûkê yek ji karên fer e ji ber ku da ku pitir bişêtin mutabaayê ser cihên geşt û guzarî biketin, mutabaayê ser siyaha biketin, dîvçûna wan kesa biket ev ê têne deverê aya çend çend geştyar têne deverê aya çi kêmasî tê de hene. Pêkhatê cografiyê deverê pêkhateke yanî komeka cihên siyahên gelek giring bi xwe ve digirît û di maweyekê gelek kurt de ev cih bi nav û deng keftin û seranserî bêjîn li parêzgehên Iraqê geştyar heta yê biyanî jî qest kenê û ev ji bilî geştyarê navxwe ev cafer e. Nivîsîngeheka geştyarî li Dêrelûk bihête vekirin ji ber ku cihên geştyarî kêmasî tê de hene û xelkê xwedanên van cihan kertê taybet gel kertê giştî dê hemahengî pitir hebîtin. Rêveberê Nahiya Dêrelûkê jî bi giring û pêtivî dizanît nivîsîngeheka geştyarî li vê nahiyê bihê danan da ku kertê geştyarî zêdetir geşê biket. Wek rêveberê nahiyê em ferz dizanin ku danûstandinek bête kirin gel rêveberê geşt û guzarî li Dûkê. Bo merem ku vekirina nivêsîngehê taybet yê birêvebirina karê geştyarî li deverê. Her wisa em şên bêjin ku me hewl dayn em çi qesta me wîzareyê kirî gel xanim Newroz Mewlûd me em ê rîniştîn me danûstandinekî baş gel kir bo başkirina û birêvebirina hindek proje geşt û guzarî li deverê. Egerçi salane bi hezarehan geştyar ji başûr û naverasta Iraqê seredana cihên geştyariyên devera Amediyê dikin û cihên geştyariyên Dêrelûkê ji wan cihane berdewam geştyar seredanê lê dikin lê gazinda hawlatiyan ewa hatîne feramûşkirin. Dildar Arif Kursat News li nahiya Dêrelûkê.